xwe re bêjim. Her birêz serok tişta rast nebî, ji me re rast nebî, ji me re baş nebî, ez bawer nakim ew bi xwe qebûl bikî. Yanî ez welê dibînim anê qîma min li dewleta Tirkan nayê. Ez 55 salî me û ez xwedaya dame heta niha ez nava van dera de bûme vê halê de bûne. Tu baweriya min ji wan nayê. Ne çepê wan ne rastê wan. Çepê wan jî ewa bawerî tune ye. Baweriya me tek ev heye ji serok baweriya me heye. Bi birêz Öcalan re baweriya me heye. Heta dawiyê jî em ber pişta wê ne. Baweriya me ji wê heye. Erê belkî hinek yê tevlhevî dikin, wê xirab dikin, wê baş nabêjin, wê haşa ji serok ji serora re dibêjin qey me dixapîne, na Kurda dixapîne. Em ne wisa dibêjin. Yani Kurdê ez welê dibêjim, wisa dizanim. Kurdê serast, Kurdê bi namus, bi şeref pişta serok in. Yani başka baweriya me ji wê heye ku inşallah dixwaziya me ji wê ye ku em derkevin rêya heq. Eger hikûmet nasnama me nezane, serê hemû tiştan nasname ye bi azadiya serok e. Bi azadiya gerîlayê me yê paşî da, yê hefsa û zindana da ye. Yê bi nexweşa ji xwe hemî dizanin, dewlet jî dizane, qey dewlet me ew çêtir dizane. Heker nasnama me heker nederkevê wê çawa çêbe? İmkan heye çünkü bi gel serok ra daxêvin, serok gel wan daxêve, serok pirsgirêka Kurda hemiya dizane ji me çêtir dizane. Ewa canê xwe daye, wa emrê xwe daye, wa heyata xwe daye. Em bejna xwe ber hemiya ditewînin serî heta binî. Ewa canê xwe de ew ji me çêtir zane pirsgirêkê me û yê Kurdî çi ye, wê çand em ser bikevin. Ew ji me çêtir zanin. Barê me ji wan heta dawiyê jî heye. Ema heker dewlet vê nasnamê neketin, nas neketin, heker me nas neke, nasnama me qebûl nekî, demek ki eva tiştek qebûl nakî. Eva dawiya wî xirab e. Ji ber wê em bi xebera jî guhê xwe didinî va qasê mehekî ye bi serok re naçin nayê, nahêlin biçin bêt. Yani qedexek heye arê da. Piçek tê re tirsa me heye yani eceba xirabê hinek xirab dikî destekê de tişte nav da ya dewleta kûr em jê re dibêjin. Eceba ew xirab dike, eceba hikûmet xirab dike, eceba kîja yani em wê piçekî mane heyîrî. Bi dewletê re jî ez vê dixwazim. Gele ev xwîn bête sekinandin. Ev xwîn neyde sekinandin ne dewlet ne millet nagevne tu rehetî tu huzûrê. Wê heta niha ça xwîn rijiye? Ji kê re kar çêbûye? Heta niha karê kî çêbûye ev xwîn rijayî? Xwîna Tirka jî hatiye rêştin, pirtir ya Kurdan hatiye rêştin. Yani Ema dewlet heker gerçekten dewleta me Kurda bê, heker bêje ez dewleta Kurda jî me, gere destê xwe ji ha paş heta babek bû ve heta vêga, ji vir wê de babek dî ye, gere destê xwe dam te ser wijdana xwe, êdî wijdana xwe rê biçe. Yani bi çixarê xwe, bi rantê xwe, bi tara tê re nebiçe. Gele wijdana xwe, destê xwe bidane ser wijdana xwe, bêje êdî Bila xwîna Kurda jî ya Tirka jî kê Tirkiyeyê de bijî ya Laza jî kê be gelek xwîn neyde rêştin. Ev dewra xwînrijandinê nîne. Em 2025 jî derbas bûn. Hê nihe jî xwîn dête rêtin. Mixabin gele ev bisekinin. Süreci esas em vî sürecê olumlu dibînin. Yani vî sürecê ez bawerim kî gelê Kurd tevahî desteklemiş diketin. Ama süreç pêvajo em qasê teqîb dikin milê devletê de. Govê êrînî nayê avêtin. Yani em beklemiş dikin tiştê heqa qeder basît hene mele. Örneğin mesela cezaevi. Cezaeviyan de nexweş hene. Vî milê de qet gavê nehate avêtin. Yanî em çi qeder vî sürecê desteklemiş dikin, em savunmuş dikin mehelan de, sokaqan de elbet gelê Kurd her zamanekî terefê aşitiyê ye, barişê ye, demokrasî ye. Ê tabî kî beklentiyê gelê Kurd jî hene. Yanî eker ku vî şekil vala derbas bibitin gelê Kurda da ez bawerim kî ti sıkıntı yaşamış bitin. Yani umutsuzluk yaşamış bitin. Wextê umutsuzluk yaşanmış bi em hemî jî gelê me ti moralê wî bozulmuş biti. Gelê me hêdî hêdî kaygı beslemiş ki acaba tekrar şaşitge heye, tekrar kêmasge heye. Acaba em dîsa hane lêbandin. Me navê em bêne lêbandin. Em gelê Kurd terefê barişê ne û birêz serok pêvajoyê dest pê kiriye gelê Kurd tevahî desteklemiş dike. Pişt dikine. Bweriya me ew e pêş de biçitin. Wextêkî pêş de neçitin gelê Kurd de umutsuziyê tekrar hayal qirılgiyê bête avakirin eva jî baş nabitin. Me divê milê devletê de mutlaka devlet gavê keskîn bavêje yani gavê cidî bavêjetin yani gavê vala me navê yani xeberdan tevayê her roj sosyal medya tiştê berra daye em sêr dikin ev salane em guh dene van tiştê hanîkî ev tiştê hanîkî vala ne yani gelê Kurd van bawer nake gelê Kurd gelekî polîtîk e yani çi çi ye gelê Kurd her zaman vî zanitin yani înan ke tu dayikekî Kurd biçî gundekî qirsal jî tu jê pirskê polîtîk e yani artık salane gelê Kurd nav vî siyasetê de timeşitin bedelê giran dane zorahî dîne ama beklentî gelê Kurd gavê cidî yani gavê cidî bêne avêtin beklentiyekî min siyasetmedarê me jî heye. Siyasetmedarê me jî biçe vî îşî cidî davranmış bin. Gavê cidî beklentiyê gelê Kurd bellî ne yani seri de zaten siyasetmedarê me programa programê HDP'ê de bellî ne. Xwestekê gelê Kurd bellî ne. Gelê Tirk jî vî zane, em jî zanin. Xwestekê me bellî ne. Ne tu gav niha navêtin. Yani niha em gavekê bibînin em bêjin kî wala devlet evî 5 mehê hanikê da, vî pêvajoyê da. Ev gava hanikê avêtiye, ê halen dayikê me nahê li Kurdî axive. Hiç ser zarokê me CD'yekê Kurdî stranekê guh de tê deyaxê dixwen têne qutan, têne girtin, psikolojik baskî. Em vî psikolojik baskî qebûl nakin. Bak, gelê Kurd vî psikolojî baskî qebûl nake. Ji bi herî bedelê xwe daye. Yani gelê Kurd vî saetê baş tiştekî qeyb ke jî nemaye. Beklentiya me seri da devletê, hükümetê, rêveberê hükümetê gavê gavê cidî bavêjitin. Beklentiyê gelê Kurd qarşılamış ketin. Ya duyemîn jî siyasetmedarê me jî siyasetmedarê Kurdan jî gavê cidî bavêjin. Yani ev tiştê sivik gelê Kurd van tiştan qebûl nakin. Gelê Kurd polîtîk e. Gelê Kurd zanitin çi diketin. Yani Enqere her qeder çi xeber de la xeber de xwedî yerelê de em heme rehet algılamış dikin. Em zanin ka kî çi dike kî çi nake. Devlet geleke gavê erenî bavêje, gavê cidî bavêje, gavê saxlem bavêje. Me barış divê. Em taraftarê barışê ne. Her çi qeder me bedel da bitin, her çi qeder canê me şewitî bitin, her çi qeder me eziyet kêşabi, dayikê me kêşabi, zarokê me kêşabi, me kêşabi, em taraftarê barışê ne. Me navê xirabî çêbe. Yani xirabî tiştekî li kesên adete qazanç kirin û me divê barışî çêbe. Aşitiyekî wekhevî çêbi, biratî çêbitin û em spasiya û hemiyan dikin. Ê welahî devlet gavê cidî gerek bavêje. Ev süreç baş guh xwe bide birayê xwe tiştekî ji te re bêje. Wî ne û wîn serê Kurdan dîsa zivirînin. Eslen ve bîr û bariya min vî işî tune. Zanî çira tune? Son hemla Kurdan eva 40 sal e ciwanê Kurdan binê tang û topan de tê kuştin ji bo ezmanê xwe ye, bo zimanê xwe ye. Bi tûmî qewmiyetê dinyayê bi milyonan însan heye, hemî teyr û tûr, mar, mişk, hemî zimanê wê heye çira zimanê Kurdan qedexe dike? Dayikê aşîtiyê Sê roj ewiltir meclisê de dîsa zimanê dayikê nezanî bi zimanê Romî mijûl bî. Bi ezmanê xwe da axivtin got ezmanê te tune, yasax e. Di Rojavayê de Hakan Fîdan, Tayyîp Erdogan û înê ku ser serê Kurdan zivrînî tarî dinya de naxwînî. Bila kuj Kurd baş evê bizanin. Baş merheze bikin ka çi dike. Colanî lîderê îşî te. Bi îşî te re dirabî dirûnî. Tayyîp Erdogan hevalê îşî te. Hakan Fîdan hevalê îşî te. Pê qirkirina Kurdan digerin ku Kurdan tine bikin. Peki 15 sal e çi heqê Tirkan heye ku di Sûriyeyê de Rojavayê de xelqê Kurd diqelîne? Bi tûm û tap û tongê xwe biriye xistiye li wê. Tiştekî wisa heta nanê tu merhezeyê Kurdan bi tûmî miletvekilî me parlamentê me îl başkanî me îlçe başkaniyê di me. Bariya kî hatiye ku vî sürecî bila bê bijî bariya me hatiye ev rastî di orte de em pê hereket kin bişin. Hewce pîşî zimanê dayikê serbest bî. Ezmanê wî serbest bî, mekteba wî serbest bî. Dest kir. Hewce pêşî ew e. Serok berda ne berda mesela nîne. Serok berda ye. Serok destê dewleta Tirko da nîne. Serok berda ye. Serok berda ne berda mesele nîne. Kurdistan mesele, Kurdistan her çar parçeyê Kurdistanê mesele ye. Parçe kirine xistine binê destê xwe dîsa ûn serê Kurdan zivrînin. Ew Kurd Kurdê berî nîne. Îro çek danî zaf ji re önemlî nîne. Sibê dikarî dîsa çek hilde. Ew xortê Kurdistanê serê xwe tu tu însanê dinya re natewînî. Bila her kes evî baş bizanî. Evî süre jî ku madem ki dest avetine hê bi tûmî ezmanê dayîkê. Kî çi dibe bila bibe bi ezmanê xwe bî. Meytaba wî ayrî bî. Dest nekir. Serokatiya wî madem kî ku Sureş Barda pê re eva sê sala, çar sala pê re kesa nediketa îtbatê, devamlî Sûriye dewlet pê re bû. Bila bînî deynî orte bî jî deynî nava xelqê wî miletê wî ka em çi rê ji xwe re dibînin, em ê çi cewabê Tirkan bidin. Niha Bila Kurd neyne xapandin. Eva bi hezar salan e Kurdan xapandine bila vî carê nene xapandin. Dayikê aşîtî ye tu zimanê xwe nikarî biçî mijûl bî. Divê zimanê te qedexe ye, zimanê te tune. Peki zimanê wî tune pa çî wî heye? Xuda Teala bi tûmî qewmiyetê dinyayê bi tûmî riheyetan, heywanetan hemî ayrî ayrî ziman daye. Ku zimanê me tune bê em jî tunînin. Belê serî de spas dikim. Bi rastî jî 40 sala di vî welatê de bedelî terî mezin hane dayînê. Gelek xwîn rişt. Piştî 40 sala de Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan li gel Birêz Bahçelî biryarek dan. Gotin êdî li vî welatî de bila xwîn nerişît. Em sûrecekî nû dest pê dikeyn, sûrecê sulhê, selahatê, biratînî em dest pê dikeyn. Bi rastî jî biryarek pîroz e, biryarek cih daye. Ev welate hende bedeldayînê heq naketin. Em bi pişta biryarê ne. Belê bi rastî jî hêj hinde qelemşorê wana xwîn devê de tirişîtin yanî hêj gotinê xwe neguhartîne. Gelek qanalê wana baş naaxivin. Ser vêrê sûrecê hêviyê ne sûrecê xerab bikin. Belê em ê hêviyê dayne gelê Kurd jî divê Zanabûyînê dane pê pişta biryarê ne û îşala dê encameka baş derkevî tolî biratîniyek dê di vî welatî de derkevîtin em vê hez dikin. Bi rastî jî gelê Kurd hêj wê ewa dê nîqaşê diketin, wê gotinê nîqaşker navayna xwe de. Hikûmetê hêj pêngav nehavêtiye. Pêngava ewilê bi rastî jî ev ê di girtîgehan de yanî bi rastî jî vê tew hemû jî azad bibin da baweriya miletê jî bi sûrecê hebîtin. Pişta hingav pkk çek sotan, xwe tasfiye kirin. Piştî vê Pêngavên mî berê hikûmetê. Ê hikûmet jî pêwîst e hinde pêngavêt baş pavê jî gel jî bawer biketin vê derê de. Em li wê bendê ne nêz de hikûmet pêngavê pavê jî din. Bangawaziya me yek pêngavê pêngava wisa pavêt baweriya gel bêt yek. Ya duyemîn zimanê xwe yê şerî guherînît, guherînîte biratînî û sulhê. Evan evêt ku li hîviyê ev qelem şorêt wana hinde qanalêt wana wana yan baş serwext bikin yan jî teşhîr bikin do baweriya me ji bê rast. Wellahî em vî sûrecî wisa dibînîn, em dibêjîn hindî başî çêbibît, hindî bariş çêbibît, hindî serokê me ji hepsê derkevît çavê 100 milyon însanan vê gavê li serokî, serok derkevît. Ev camêrê serê çiya ew jî şibî me hemiya keyfxweş û dilxweş bibin. Kuştin êdî bes e. Eve 50 sal e kuştina çêdibît. Yanî çi kesekê pê nebîne serî. Berê mezinê me digot çavekî mirovî kore dibît mirov destê xwe bi çavê dît bendît. Yetkîliyê Tirka em hemî hêviyê jê dikin. Ne bila kurê Kurda bêne kuştinê nê Tirka bêne kuştin. Amaca me ev ye. Em jê ji memleketê xwe koç bûn hatîne va dera. Em hez nakin ne esker bête kuştinê û ne Kurd bête kuştinê û bila barişeka bi şeref namîs çê bibît me ev tişte dibît. Zaten nîveka wa jê pîlan in ema belkî îşala bête ser qenciyê. Eva sed sal e yê me dikujin, heqaretê li me dikin. Hez nakin. Ez xwe şexsen ma min Mêrsînê li hepsê de netêle bi Kurdî baxivim, gel ayla xwe baxivim. Em hez kin em Kurdî baxivîn, me jî dewleteke bît. Vê gavê Kurd belkî 40 milyon, 50 milyon Kurdê dinyayê de, dinya alemê hemiya Kurdê niyaz kirî. Yanî ew bêjê nebêjin, ila dê Kurd bine dewlet. Bêca bila ew çiken, bila yetkî destê wa da bît, Kurd û Tirk birayê têkin, salan e em ê dibîn em birayê têkîn. Ema ew birayîna me qebîl nakin. Em dibîn em birayê têkîn, ew birayîna me qebîl nakin. Bêca em hez kin înşallah gavê baş bên avêtinê. Ev kuştine ev e zaten sêçarê ve serokî ya xilas kirî, înşallah dê xilas jî bît. Ne daybavê Tirka digirin, ne yê me Kurda digirin. Em hez kin barişek çêbibît. Û bo girtiyê me jî lazim e ev girtiye bêne berdanê. Yanî va girtiya çi zarar nekiriye. Bêbext hemî bêbextiya li hatiye kirinê. Herek sera ezmanê xwe an sera heqareta li hatiye kirinê sera va tişta ketiye serê va çiliçiya. Kef keyfa xwe neçûye. Xweda wê serê çiya belkî bigove ji me hemiya zengîntir bin, ji me hemiya camêrtir bin. Ewa jî malê dinyayê dibêt, wa jî dibêt tena rehet rû nexwarê. Ema berê xwe dene heqaretê tê kirinê. Sera vê heqaretê hemî em hemî ya. Xweda yaşê min belkî 59 sal e yanî heqaretê min bide kîna dê rim ji me serê çiya ma dê ku geyn. Wellahî banga me ya me bo serokê Tirka ve ye soza xwe bînî te ci milê xwe milê Abdullah Öcalan venît û çözümekê bêxite vê şölê ew çözmîş ket. Heyata xwe ew xilas ket. Banga me ya me ve ye. Na em çawa dibînin? Em dixwazin pêşê zimanên me serbest bit. Biratiya me xweş bibit. Însanek bêjî biratî em bêjin. Bila biratiya me xwe ji ev biratiya me bizanin em çi dibêjin. Em çawa Kurd biratiyê dixwazin bila Tirk jî biratiya me bixwazin. Ya duyemîn heqê serokê me zindanên derkevin. Çoyûna hatine û me xweş bikin rêyên me. Însanê me biçin vê re baxivin. Ya sêyemîn însanên zindanên pêşiyên evîn însanên me yê zindanên de ve seh sal in zindanên de ev însanan bêne berdan. Însanên nexweş xwe heqe hemû eynî rojê de bêne berdan. Însanê din hêdî hêdî bêne berdan. Ma te ev surece we bimeşit. Ama tek taraflî sureç naçêvit. Na PKK hemî bê sîlehê xwe danit jî Türk biratî qebûl nakin. Sadece me dixapînin. Sibayê du zibe ji bo seçimekê Tayyip Erdogan me dixapînin. Başka çi tişt diçînin. Bangamaziya min ji hikûmetê re çi ye? Mesela ez ez ya xwe bêjim. Ez gelek cayê xeberdanê sêr dikim. Dîşteyê Bakaniyê Tirka sadece sadece di vê dinyayê de dijminiya me Kurda dike. Meriv nizan dîşan dîşteyê Bakaniyê Tirka ne an yê Sûriyê ye. A bila pêşî ev tiştên hebêne rastkirin dem vê sürecê bi are bikin. Ajoa vê gavê yürütmüşken çu aqlê me jê nabiritin, durust rê de naben. Yanê pêvajoyeke goreyê xwe çêkiye sîstemê, ne goreyê Kurda me. Yanê bi pêvajoyeke direw e. Yanê hema vê gavê jî her tiştê Kurda qedexe ye. La qedexe neke belke pêvajoyeke rastî dikin, di genel efekê dêxin evîke hefsê Kurdiya hemiya berden. Çi kesê nahêne jor ve. Ama eva ew vê gavê dikin, eynet sîstema berê dewam e, lêhbandine derewkerî ye. Bangaziya min ji wan re eve ye, heke dê sulheke rastî kin, duristahî kin, bila li gel Kurda duristahî rûne xwe Kurda nelêhbînin. Hinde qeder Kurda bax sîleh danan, çi danan, hindî gava tavêjin ew her gêrî diçin. We bi gêrîçonê nabitin. Em we serfiraz nabin. Illah divêtin heker em du gava bavên ew sê gava ber me da bavêjin. Çimkî em ew îro ke eşit in. Miletê me ji miletê tirka pitir e. Em kurd deha zêde ne. Feqet em bo xwe bêxêr bin ew başka mesele ye. Yalnız em ji we pitir in. Lazim e vê aşîtiyê her kes Cihê xwe de destê xwe bavêtê berda bînitin. Ew gav eve ye, Tirk jî eyn destê xwe bavêtê, eva mirofêt hefs û zîndana de hemiya derêxitin, Selahedîn derêxit, Apo derêxitin ku ev milete sakin bibitin. Heger evene ne derkevin aşîtiya we bêş quriş naketin, toza cigara min jî naketin. Hewce ye serê ewilî ew dayika me ya vir û jî meclisê de bû. Ez bar dikim cihekê de baş ez nizanim meclisê de bû. Ew ne lê Kurdayî xeber de. Madem ku ser heqê Kurda sekîniye dêje sûret me dest pê kiriye, serok dest pê kiriye. Em ewan protesto dikin. Ew ê nehêlanî ew dayika me Kurdayî xeber de. Madem tu dibêjî ez ê heqê Kurda demê, Kurdayî serbest be mektebê wan hebin, ema ewî dayikî bo çi nehêla du kelîma Kurdayî xeber de. Ew tiştek yaniş bû. Ew sûrecê baltalamiş dike yanî tiştê we nehêlin sûrec çî be. Em dixwazin hemû gawa ji bo je. Yanî girtiyê siyasî bêne berdanê, Serok Ocalan bê berdanê. Serok Ocalan lazim e ku Dijin me komîsyona ava kiriye. Ê komîsyonê çaxê xwediyê ew sûreca dayî destpêkirinê xwediyê wî sûrecê xwe navde nebe, eceba ew ê çand çêbe. Bangewaziya min bo hikûmetê ew e girtiyê siyasî berde, hemû girtiya serî de yê siyasî berde. Serok Ocalan jî bê na komîsyonê de qise ke, ser vê meselê qise ke ku eger duz û durist bêjin ku ew sûrece bişte serî, eger ne ew sûrece rastî naşte serî wî cureyî. Gavê biratiyê biwêje nexapînin bêje belê em birayê hev in çi bixwazin bidê de eynê gel hev diyalogê qurmişkên here me wî dixwazin başka wê çi bixwaze. Xapandin tune be wê her tiştî çêbe. Ah. Bona aşitiyê eva mileta güvencekê bidê. Gerek güvencekê bid ke ev insanê zêndana de jî berdin. Yani eger rast in gerek berdin. Ê mesela em dixwazin kî zimanê me were axaftin. Aha meytevê me. Ew yanî başka tişte tune yanî. Em tiştekî naxwazin kî zaten. Dixwazîm ew in. Barışa kî heqîne bid. Kurdan girin, Kurdan hefs dikin, Kurdan dikene hefsê, Kurdan wisa çi lê dikin, bêjin barişê dikin, bariş welî ne kî. Wate mû bêjin barişê ke, mû umumî barişê dikin. Keyfê dayikan çawa xweş bî zarokê wan neyêne kuştin. Ne yê me bêne kuştin, ne yê tirkan bêne kuştin, ne polîs bêne kuştin, ne esker bêne kuştin, ne yê seyîçiya bêne kuştin. Me Xwedê me ew keyfa dayikan we xweş e. Xwedê em dixwazin yanê bila em bêjin çima mesela zimanê me çima em bêjin ew nabe. Tu derî de tune, tu derî de nenivîsiye ereb ke dinivîse başka mesela diyanetê em bêjin heşt ziman Xutbe got ew dibe ema kurdî tê tune. Ew çi tişt e yanî ew çi bariş e ew çi mesela ayrımcılık e ew çi. Süreç heke hikûmet hinde gavê pêşwazî bavêje süreç baş tê meşit. Heke neavêje zaten xapandin heke gelê Kurd jî pê baweriyê nayîne. Rastî jî ew e. Em temaşe dikin girtiyê me yê hevdû zindan e, nexweşiyê me, girtiyê me. Kanê çi çi fikir ramanê wan nehane cih. Rastî jî ew e. Bibexşîne bi wazan biçe têşê. Gelê Kurd jî gelê miletê însaniyetê heke Ereb, heke Tirk, heke Kurd mafê mirovahiyê kî dipirsitin em wan silav û hurmet kin. Xwedê Teala aştiyekê de te vê çendê bû serokatiyê jî bû girtiyê me heft zindanan jî bû dayikê şehîdan jî bû yê ciyan jî bû yê eskeran jî. Gele bitin hinde fikir ramanê ev şerê he bisekine. Tem bizane kî aştekî mezin pê bikirin.